اوه دهوک داعش خو هبه اف پیول سرزاره پرانیا خلکی دورا بهدینان جه پارێزگەها دهوکێ تایبەت ژەموتە خۆ چینە و پێکاتە و پلەو ئالیان تێگۆداری کردن دەماک و کەسێ بخواز بە li vê deverê ciyawaztir hezir bike yan derbirînê jinerîn û bûçunên xwe bike ev zenge li hemû ciha ji aliyê piraniya kesan ve bû tête lêdan ku haş xwe hebe ev dever newek deverên din e peyva haş xwe hebe weke hojdariyekê ye ku me tirsiyek heye gelû bû li parêzgeha dûkê ev yek heye ev li çi hatiye û bû her kesekê vê deverê zûr bi başî ev ê peyv ji ber kiriye û dizane û berdewam jî dubare dike di demê salên derbasbûyî li Sunûrê parêzgeha Duhokê komeka xelkê hatine girtin lêdan revandin ku piraniyan ji aliyê kesên cuda bûn ji hizirkirin û derbirînê nesf ser aliyê de saladarê deverê bûn ji wan çalakvan rojnamevan kesên bêlayan ji aliyên din jî hebûn ku hebûn bi biryara dadorî hatine girtin û hebûn jî yekê ne biryara dadberî û ev jî dibîte şêwazeke diktatûriyê bê wereqona dadberî we ewî kogadariya dadberiya çekê me bikrit jî yeksera sovetim jûr ve û hebûn jî ji aliyan kesên naskerî ve di nava bajarê Duhokê an derve hatine lêdan yan revandin û rastî hirşan bûne şawitandin û hêrişkirin bû serbaregehên hizbî bi taybetî yên girtû li Bedînan ku ya herî dawiyê jî girtina du xortên êzidiye bi navê Şiyar Haşim Elyas û Weylî Çîç û Xwedê da li komelgeha Nisriya ser bi Nahya Elqoje ji ber nivîsandina hin slûganan yên piştevanîkirinê û pesendkirinê ji bû YPG û hêzên Şingalê ku ji aliya Sayîşa Şêxan ve hatine girtin li parêzgeha Duhokê ya nihajîmîna hindeverên din yên herêmê mulata karkirin rêpêdan bi hind sazî û ragihandin û aliyên siyasî jî nahêtedan bi taybet evên ku nêzîn ji Partiya Kargerên Kurdistan ku Duhok hem hev Sunûrê Rojavayê Kurdistanê jî lê ne nûneratiya PYD û ne ya kantonên Rojavayê jî lênîne ku niha de saladarên Rojavan e bêdengiya cihada vê deverê jî ji bû yero rewş û kerîzên hem li herêmê diqewmin û li parçên din jî hene ku li parêzgehên Hewlêr Silêmanî û Helebce berdewam halwîst û bûçunên cuda ji xwe nîşandan xirvebûn kempîn daxwaniyan hene lê li Duhokê weke pêcbînîne eger hebe jî di astê serençrakeşana raya giştî danabûye di niha de jî rêja û astê koçkirina xelkî bû dervey welatê li Sunûrê parêzgeha Duhokê li gordayê dîvçûna NRT di pileya dewam de li ser astê herêmê piraniya serincan jî boyê yekî ye nebûna derfetên karî zorbûna qeyranan nebûna girantiya paşa rojek bi ewle berdewamiya li hevnekirina aliyên siyasiyên herêmê li ser çawatkê îdarekirina Herêma Kurdistanê ye têpirsîn gelû bû xelkê Duhokê li ser krîzên herêmê nebûna xizmetguzariya di bêdengin lê bû koçkirinê û bicihêlana welatê xwe bi vî awayî û vê rêja zorberefirêya awarebûnê hel dibijêrin lê demekê de ku parêzgeha Duhokê bi rêjeya yêkem tê li ser astê herêmê ji ve hewandina awarên deverên lê qewmî li Iraqê û Rojavayê Kurdistanê Hekar Nihêlî NRT Duhokê